Ev dem û hemî demên we baş, di hewldana gera li cihekî aram de ji bo parastina xwe û malbata xwe penaberên cîhanê rastî gelek zor û zehmetiyan tên û gelek çîrokên diltezîn hembêz dikin. Mehmûd Kino ji Kobanî ye ku di navbera Kobanê û Brîtanya de mirin bi çavê xwe dît di rêveçûneke dûr û dirêj a penaberiyê de. Ji bo ku em çîroka wî bi ji devê wî bibîsin, ez niha bi xêrhatina Mehmûd dikim, Mehmûd li Brîtanya dimîne. Mamoste Mehmûd dikarî ji me re yanî zehmetiya destpêkirina koçberiya te, penaberiya te ji ji bajarê Kobanê de yanî ji ku de dest pê kir? Ji bajarê Kobanê dest pê kir lê li Ewropa bêhtir dest pê kir? Wellahî li Kobanê dest pê kir. 2011 pê ku Sewrê rabû ez jî nij eskerê serrih bûm. Em dereng birine eskerê em. Me dî îş xerab ye. Wezî bavê min ê madî teban bû yanî nikan bû em ew bikirina. Birê min jî xereza xwe hebû bes ne wer xwest ew dikir li Misir. Min got ez her misaedê bikim, ez misaedê mal bikim. Te fikram bê jî sewra yanî dikê bîna mesela Misirê 10-15 rûne meheke ku du mehin sê mehin bi xelas be yanî. Min got ez xerciya ku wîn me mal e, ez zanim wezî pê sewrê re heta pê sewrê re wê pîs bê mesela. Ez çûm cem birayê xwe ez çişkî li cem mam yanî pênc şeş mehan ez newefeqim jî ez karî xereza min caran nekirî û ez pê nizanim ez. Ez vegeriya min karê xwe yî berê kir ez di îlamê de dişixuliyam ez. Ber ku min sihafê û îlam xwendî niza tu zanî. Ez salekê jî mam di wî karî de li Misir ba li Qahîrê. Sekinandin ew ê me jî niza hesebî teweccuhatê wan mewqeek Siûdî bû yanî sekinandin û ez çûm ez çûm çûm ne tişekî zanim nezanim çito darin ez çûme ser hudûdî Lîbyan ez çûm wêrkê pe bûm bi got ez kê herme Lîbyê got memnû e Sûrî têkevin pasaporta min ji dest min girtin ew kirin û got em te derbas kina bin 1000 dolarî pere ji min re tune ne got tu cî xwe giwê pere. Min telefona hevalê xwe kir got got were ez ê bidime got ne ti mişkil. Em isbuekê li wî cî hiştin û talê em bi meşê di kêş re birin. Bi rastînî riyake pîs e yanî. Hem li wê derkê cêşî Misrî li îsên dixe yanî sereh mubaşer li îsên dixe. Ji ber ku muherib muherib hene, terorîst hene, ew hene, ewana Selah dikete Misir li wê derkê, wana jî lê dixist yanî kî bû. Him jî manî hîn hene ê zemanê Umer el Muxtar çandine li wê derkê, Îngilîza çandî, ku kê çandî, Îtalya çandî li wê derkê de. Li wir jî hene û him jî ew meheribana werga wê rê pîs zilm li me dikirin, li me dixistin. Nî ne qolayî bû. Talê em birin di Dorê heft riyan, heşt riyan em di zerîbake heywana de bûn haşe. Ê dewêr bû em niza çiqas şexs kiribûn êkê cîr û nişkandine tune bû yani em bi şev sar bû me xwe dikir êkê. Bes em rûniştî bûn wanî raketî bûn yani cî tune bû. Şevekê li derecakê şevekê ez rabûm nikekî xwe îstîraha bikim ez rabûm sekinî ez wê şevê gî sekinandin lano cî min cî de tiji bû ez nikam rûnim. Em li wir hiştin talê em birine cihê me pere standin. Ez çend mehan li Lîbya mam, heft heşt mehan. Ez şixulîm hinek pere ji xwedê xwe re şandin. Wede pir teban bû, tek DAIŞ'ê em Kobanê hîsar kiribû. Ê min dî nameşe wanî û em biçûn jî yanî mufareqê em ji ber DAIŞ riviyane em çûne cihekî cem DAIŞ dişixulin. Hema xerazê ne bi kêfî te ye. Xeraza Lîbyane jî ne a me ye. Çê li Dernê dişixule ew jî merkezê DAIŞ e û em ji xwe tirsiyan hinek Sûriyelî li wir kuştine me em nabên em kurmanc in jî me qenat menatê kurdî gî birine paşî veşartine yanî em televîzyonê dinêrin ersas em me em xwe li kurdî nane her cemaetekê sîlah rakirî hacdekî xwe çêkirî me qerar kir em ji wir jî derkevin yanî pere nexwe min bîrek kolandibû hinek pere min re hebûn. Min berî xwe da em di sehrayê tehrîb çûn yanî sed hac ser rê hebû her çend kîlometran hacekî xwe danê yekî û tema tişekî me tune ewraqê me nêdin min. Em di sehrayê re çûn ku em gihîştine ser hudûdî Tûnis mentiqakê nêvî xwe ziwara ye li wê derkê tehrîb darin. Em li wir jî em heftakî cem xwe hiştin miheribin em kirine qebwekî ye ne em zanin kî ye min bi xwedê xwe re jî negot ez herme û em kirine qebwekî rokê em birine ser behrê. Got yala hûn ke derkevin. Em çûn elisas ino sitrêt necat ji me re anîne nanîne. Nehiştin em bikerin sebî cî wefir bikin ku milet têkin. Ji xwe re tefkîrê wan binere yanî. Sitrêt necat ew hane di sê santê min ew dihesibîn meselen li 10 mîtra werqas şexs dikevê ku 10 santêm wefir bin 20 santêm. Û ku çito ew gemiya hane pîs ew gemiya hane eslen ku gihîştê hedekî seyîdbana kirîne ku no Meselen ji Misriyan kirine, Misriyan hîn gor qewanînê wan gotî va ne salih e ku herê nêv avê. Wana kirê dike milet pê bine Îtalî. Em em çîşkî meşiyan îşî saetekê ku şexwete xerabe bê werin avê bi satila kaş. Di ber miherik da me satila çû av şekir ê em di di si sanî jî fikrê min di wê derkê de namînê. Em vedireşin si sanî vedireşin ji bînê dixanê û ew ê. Em avê çet dikin çet dikin xwe bi hev diguhêrin derdikevin. Çet dikin û çet dikin û çet dikin cil milê me û ewê me û qetiyan û ew bûn. Em bi wî halî jî çû 12 13 saeta helsas rihle heya İtalya 48 saetin 12 13 saeta sefîne bi car de xerab bû. Yanî miherika ji lê xist. Ê di wê derkê de milet tirsiya milet ew bû û dua dikene tema ereb in û misilman in Efrîqî ne Bangladeşî ne milet xeltê xwe dike Sûrelî jî dide pir ne û tirsiyane ew dikene ew di wê derkê de jî me rabû mobaylê xwe me gî kîs kirine sebî ew nebin me çertetûn kirine sebî av lê neke me giyan derxistin û vêxistin û me îşaret kir yanî yanî şewq çêkir Niza ku exmar sînayî em dîne ku niza çi dîne sefîna çandir ji me re yanî sefînê enqazê wana em înqaz kirin bi seraha wana yanî ne ku em gihîştine cî xwe li Îtalya em di ortê behrê de girtin em înqaz kirin ne wergava em kir wir jî fetsiyana. Belê kekê Mehmûd yanî ev sefra we ji em bibêjin ji Kobanê de heta ku tu derbasî welatê yekê Ewropa bûyî. Ji Îtalya îca rewşa we baş bû li wê derê yanî bi desthilatdara re we çawa em bibêjin belgeyên xwe ji wan re pêşkêş kirin û yanî rêveçûna we ya piştî Îtalya çawa bû? Wala em gihîştine Îtalya me ew kir em birine kampekê kê li cûyê me dine. Bes li Îtalya tişkî ew dikin yanî bînê ku naxwazin vî ededî îstiqbal bikin dibine kamp ne bên kamp ne vekirî ne. Ê dikanî tê de birin negirtîne. Ê me jî derketin em em çûn trenê siwar bûn adî me dî berradane em çûne Mîlano bakur li wê derkê can miherib hene we dibine Ewropa yanî tema tu nikan ji hudûdî Îtalyê ji derbasa Fransa bî. Bi bes li Îtalya werqas istiqlal tune bû songa Ewropa heye yanî. Yanî istiqlal ku hêj miheriba hêj qaçaxa heye ne ji ewan e ne ne ji ew e. Em bên bên dewlet bi xwe ew bînê em bên Lîbya bînê ew zilmê li te dikin na. Em birine ew e em bi xwe em bi îtîbar neçûm hinek makîne dihatin milet lê dikirin dibirine Denmark dibirine Elmanya dibirine bi peran. Ez ji li wê derkê em birin cemîyak hebû li wê derkê misaedê lacîna dikir em isbuekê bes cî xewê derbas kir yanî û xwarin jî didan saeta wan xweş yanî. Teqsîr ne Îtalya bi xwe dihatin xwarin belav kirin li gor halê wan î teban min va tişta jî li Ewropa nedî yanî merî teweqa nake ji dewleteke wan î feqîr werga bike. Yekem baderê milet bûn yanî. Min sibê dîn pîr ne meselen dihatin fewakih belav kirin ew belav kirin. Em çûne ser hudûdî Fransa û em tehrîb ketine kê yekî cezarî em bi peran kirine kê em kirine Fransa yanî bi makîna xwe. Û Fransa jî me trên qut kir em hatine Parîs, Parîs em şevekê raketin em gît findiqê tehrîb de radikevine ew dikine heya em du re jî sibê me dîsa trên qut kir em çûne Kalî û ji Kalî jî miştera got çi çêbûye. Baş e kekê Mehmûd yanî yanî li Fransa hûn ez bawerim tu li Fransa nemayî ji xwe te tu piştre derbasî Londonê jî bû yanî çima tu li Fransa nemayî Fransa gelek em bibêjin penaber li wê derê dimînin çima hûn li Fransa neman çima tu çûyî Kalî ku tu ji wir jî carek din bi çîrokeke ew xemgîn herhal têna behsa wê bikî derbasî Londonê bûyî Brîtanya bûyî. Wallah ez Fransa ji ber ku bi. Qewanînê li cûyê tune bûn bi seraha yanî ez nizanim pir diexirandin ew dikirin yanî vaya sebeb bû bes ez çira neçûm Elmanya ez nizanim bi ez nikim vê cewabê bi te dikim ez niha difikirime ez çira neçûm Elmanya ez nizanim çira rexbetek me re çêbû em qandî kankê dûr birin yanî va va şiûra min re çêbû va dorxib şiûrê min va bû yanî ku dewletek ji Brîtanya wê de heba ez jî bîtir biriviyame yanî. Eno qandî kanî dûre vê kê kê dûre vê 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 mustenqeî kevî yani. Belê. Qandî kanî Baş e kekê Mehmûd li li Kalî em dizanin kampeke penaberan e gelek em bibêjin ji gelek welatan li wê derê penaber diman yanî rewş li wê derê çawa bû em dizanin ku li wê derê carine xwepêşandan jî çêdibûn û em bibêjin artêşa Frensî tevlî meselê dibû polîs dihatin hinek pirsgirêk hebûn wê demê yanî di yanî dikarî hema bi kurtî yanî rewşa Em bêjin kampa Kalî berî ku tu derbasî Brîtanya bî ji me re bikî? Bi rastînî ez gihîştime Kalî kamp tune bûn, lexw kiribûn, şewitandibûn, nizar rakiribûn. Bûn milet îma bû du qisma bû. Qismek li bajêr radiket, ji xwe re li şaran radiket, em li devî kenîşan radiketin û qismek jî li xavetê radiket. Avaya bû, kamp kok tune bûn. Bes cemîyak hebû royê wecbak xwarin dida, wecbake tenê. Yani carekê xwarin dida wekî di te ji xwe re dikirî. Fewaya bû em were li şara bûn. Em li şara radiketin me diçû dixwar mesela me xwarin warin dixwar me ji xwe re dikirî. Ez pir nemam ez 11 riyal wê derkê mam ez. Milet hê pir ma etkê hesabê xwe bike. Milet hê ji xwe re kon çêkirine. Bes ew kampê hane berî me em çûn gor rabûne. Min nedî ew kampa. Belê. Baş e kekê Mehmûd yanî çîroka derbasbûna te ji ji Kalî ji ew aliyê Fransa bo Brîtanya çîrokeke balkêş e bi rastî ez dixwazim bi bînera re te parve bikî bi kurtî eger tu karibî. Tu çawa derbas bûyî? Min min muhawela pir nekirin ji ber ku min nikanbû qudretê min e cismî tune bûn ez min Ez tişkî mezin bûm bi emir yanî min min pere nedane min heriba ji ber ku ew perê min tune bûn. Min heriba pere pir daxwaz. Min ez çûm li cem hineka sekinîm got em xwe ser şebekê re çedikine. Şebeke û darin em xwe dikine bin şahînan û derbas dibin. De bi rastînî ez nizanim çi toniye. Mesele fikran bê qolay yanî dikê herê digot em derbasa wê derkevin. De min got ez ê muhawele bikime. De ez dinêrme min li wê derkê ez sekinîm dinêrim şebekake 4 mîtran e, kamîratê muraqebe hene. Polîsî Fransî heye û polîsî Îngilîzî heye tevî kûçkê, kûçek xwe re anîne xwe dike bin bin şahîna ku kî da ew dige digire û ew jî heye yanî em bên ew ew şahînana jî dibin eşê re derbas dibin ku ededekî mezin îtîrabê wana jî keşf dike yanî va mişkila jî heye yanî. Tu dinêrî tu dibê mustehîl e kes pira derbas be. Yanî va mileta çira muhawele min jî dî min dî hinek muhawele dikin sê mehne dibê em muhawele dikin û derbas nabin. Min got va çi ye yanî vaya mana xwe tiştekî yanî yanî em bên bi sedî hezar ji milyonî carekê yek derbas dibe ew dibe. Û sibakê min û hevalekî xwe me me xwe çekir me xwe ser şebekê rakir çekir wana xwe pir çet kir royê belkî 10 cara xwe çet kir min diwa 11 yargî 4 cara xwe çet kir min nikom me xwe ser wê şebekê bilind rar tu pê radibî û pê dadkevî û û em çûn em hevalê min riviya min got wê em wê kamîra me bibîne hinek dervin cî da polîsa bişîne cem me min ava polîsa xwe guhêrî bû polîsa xwe bi hev diguhêrî yanî Ê me çû xwe tuwaletê de veşart, em rehet meşiyan me xwe tuwaletê de veşart û em kê binêrine ka kîjan şahîna ye, kîjan xwe li kîjanê kin ew kin, em çişkî man îşî deh deqa me serçav merçavê xwe şiştin. Me got em derkevin binêrin, me got ku şansê me hebe polîs ew wê va makîna teftîş kiribin. Em bi seraha ji polîsî hanî kûçik vêre em tirsine xwe kûçik xwe dike bine digire yani te derdixe yani. Ê em çûn tişkî şansê me hebû şahîna girtibûn ew jî milet bû diriviya yanî milet li wan dinêrî loma em bi qolayî ketine bin yanî milet gî bi wan meşgul bû polîsî bi wan meşgul bû me em ketine bin şahînakê herkê ketine bin şahînakê û çî de derbas bû. Derbas bû de gor me bihîstî gor tecarbê pêş min gî ê derbas bûne ino li wê derkê tu li bajarekê do vere ku tu digîkî tu peyabî xwe teslîme polîs dikî tu û me jî werga kir li bêse. Ba ez nizanim çi çi mişkîle çêbû şahîne çi ra wanî şahîna min ber bînê ku li devî ewe de sekinî bû ê hane dikê dina peya bine ku çito peya bû çû kete ser motorwê û nesekinî. Û ez jî tim bê wê niha bisekine û baran dibare û baran teker wanî bînê ku satilam ser min de rû dike çetkêkê û bayî qerimî tê ye. Û ez bin wê derkê de min xwe li ser piştê kirî min xwe bi hesna girtî min çişkî mesafakê nîv saetekê çû me dî me dî mecal tune yanî vaya riya ke tê de nasekine sekilandin kok tê tune ye. Û vaya jî min dî rehet rehet dino destê min canê min gîtev hev şil bî û bayê qerimî tê dino ez kê istislam bibime û werga ez bî halî ez saet nîveke dijî mam yanî ez nêzike du saeta mam bes van nîv saeta vê talê a dawî ez gihîştime hedî mirinê min êdîna istislam kiribû min got ez kê ez li bendê me ku ez berdim ey lehza û ez qandî kanim ez bêm ez teşebus bikime bigirime bi jiyanê bigirime ez bernadim ez. Hîca Emir şîrîn e. Emir şîrîn e. Ez ji wê mirinê pîs ditirsim e. Ez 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 dî xwe de difikirime ku bibîse bi vî şeklî ez mirime. Ez nêv tekeran geriyame, ez dibêm nigî min qut bibe, serî min qut bibe, serî min bihêncire. Ez ew tiştî hanê pîs gîtêne balê min e. Û ez dian dikim ez gîşt me hedekî ino kesek nemayê tiştek nemayê te qandî kanî te dimînî te yanî. Ê di vê derkê de û ez yanî ez zêdeyî hedî xwe mam destê min pûç bû yanî ku di haleteke tebîî de belkî te xwe berday. Ku tişt miştekî ez mecalê hanê xelasbûnê temal vê derkê 100% mirine xwe li wê derkê berdî mecalê ew ê tune yanî. Te biflitî tune ye. Yanî ez êdîna vê talê bi her destê xwe nehisiyam ku girtine yanî bes min girtî ez zanim min girtiye yanî. Ê ez nizam çi çêbû min dî xwe bada xwe bada û sekinî ez hîn tirsime eno kê dîsa bimeşe ku min bin xwe li erdê nêrî min dî resîfên min got mana xwe vî sef kiriye yanî. Ez peya bûm ji wê derkê ez derketim ez ez mihoja xwe tune ku ez çito bûme çi şiklîm bes ez cirifime ez ew dikime min li pasaporta xwe nêrî li pereyan perene min re hebûn min nêrî min dî şil bûne ew bûne û tevî min kiribûne kîsan jî tevî av di weke de gihîştê kenî av dereke min nehîşt negihîştê guzliga min tev hev gî çixîz bûn bi hingî ew şişkî hûr lêk hebin yanî min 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 bi destekî ji ortê rakir kire beriya xwe bes dîsa çixîz bibû yanî. Min ez derketime derva min dî qehwake bi îstîraha ye. Ez çûm min dî milet wa ecêb li min dinêre yanî va çi ye va bînê ku em bên tiştekî hanî ji zemanê berê hatî tiştekî ez min fehm nekir. Ez çûm min qehwe xwest go ku min dî wa min nêrî û xerîb go ez em pounda tenê qebûl dikim perê perê Brîtanî. Û werga min dî milet min dinêre ez derketim. Ji ber ku euro min re bûn. Ez derketim ku ez çûm min dî tuwalêtek vî vê ez çûm serçavê xwe nêrî min dî ez çito bûme bînê ku ew îsanî hanî wer di xabetan de mayê wer yanî tev hev vê şehm û cilê û celbê û ew e û min serçav merçavê xwe şiştin wê derkê û ez meşiyam ser rê meşiyam rê wan gî miraqebin em tişekî nizanin li dî polîs li ber min sekinîne şekê va ku xêr e çi heye. Tu çi re fikran bibine makina vî xerabe bê çi mesele yanî. Go tî rindî ti mişkilê te hene min go erê mişkilê min hene. Go çi ra min go ez ê çi Û bes min baş ora kir wana cî de fehm kir telefonê cîhetekê kirin ew kirin rîskeke rind bû yanî qehwa xwe da min go qehwê min bê şekir e. Min re jî got fikra wê ku ev şekir vedixwim. Kîs mîsek ji min re anî li min kir ew kir û ez birime êdîna teslîma hikûmetê. Baş e kekê Mehmûd yanî em çîrokeke bi rastî bi balkêş û diltezîn e jî hinekî yê ne halê te tenê halê gelek penaberan di vê derbarê de ye yanî niha berî çend rojan roja cîhanî ya penaberan bû tu di vê derbarê de çi dixwazî ji penaberên ku hîn em bêjin? li serê riyan in ku hîn hewl didine derbasî van welata bibin û zor û zehmetiya dibînin çi dibêjî ji wan re? Ez nabêjim men ez ku kesekî min be sevî merî ne dirûtî be yanî dirûtiya neke ku kesekî min be ez bêm were bes bi vî hawî me ji ber mirinê meriv mere mirineke din yanî miringiyeke ew ku tu li ber tekera mirî wala tu tu destî kesî din destî DAIŞ mirî wala destî nîzamê mirî giyeke. Ve bira were bira dirêj be yanî rêne hene dirêj in bi qolayî tên bi ew tên ku tevî ku tu kanî peran bîtir jî bidî ku tu kanî ew jî bikî bes bi vî şiklî hanî xwe bi dest kuştinê dî şaş e. Ez ku niha 100 carî vegerim ez 100 carî jî refd bikim ez ê vî şiklî werme ez ê werme ne ku ez nêm ka ku çi hawakî dibe bes bi vî şiklî ez kesî nan kesekî tew şîret nakim ku no bi vî hawî bi xwe xwelmirinê biqelibîne ji ku ku sebî bi Ewropayê bi nihayê jiyanê îsên ji her tiştî muhimtir e ji ji Belê ez te spas dikim Kekê Mehmûd Mehmûd Kinot ji Brîtanya bi me re bû gelek spas ji bo dema te. Sax bî ser çavan.